Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê di hejdemîn û di davî civîna xwe de biryar da ku beşek endamên xwe bişîne Îmraliyê û bi Ocalan re hevdîtinan encam bide. AK Partî, MHP û dem Partî di civînê de bûne yek helwest, lê CHP li dijî çûna Îmraliyê sekinî û beşdarî civînê nebû. Ev yeke jî bû sedema nerazîbûna hindek aliyên di nav CHP'ê de. Dema hûn bûne endamên komîsyonê, pêwîst e hûn heta dawiyê proseyê rola xwe bilîzin. Eger hûn bibêjin ez vê dixwazim lê ya din naxwazim, hûn ê zirarê bidin proseyeke ev qas girîng. Lewma yan hûn ê bi temamî di proseyê de cihê xwe bigirin yan jî hûn ê xwe bi temamî li derve bihêlin. Di dengdana komîsyonê de EMEP û TÎP'ê jî dengê erê, Huda-Par, DSP û Demokrat Partiyê jî dengê nexêr dan. Endamekî komîsyonê jî di derbarê biryarê de dibêje, ji bo biryara çûna Îmraliyê digel Dewlet Baxçelî, Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyîp Erdogan û Serokê Dezgeha Îstixbaratê Îbrahîm Kalin jî hewl daye. Ji bo ku rola Ocalan ya di proseyê de û bandora wî ya li ser rêxistinê diyartir bibe û rewabûnekê ji bo wî hebe, ez bawer dikim ku hem Serokê MÎT'ê û hem jî birêz Serokkomar rola xwe lîstin. Abdullah Erzakçî serokê berê yê MHP'ê yê Amedê ye. Ew weke Kurdek her dem ala Tirkiyê li ser xwe digerîne. Erzakçî dibêje, MHP dikare destpêşxeriyê bike ku pkk ji lîsteya rêxistinên terorî bê derxistin û Ocalan jî di nav de hemû PKK'iyên girtî bêne azadkirin. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz yıllarca uğraştı. Dewleta me Komara Tirkiyê bi salan hewl da ku pkk bixe lîsteya terorê. Lê dema ku ji lîsteya terorê bê derxistin, Dê cezayê li ser Abdullah Ocalan û kesên bi wî re bi temamî betal bibin. Bi guhertineke biçûk dikarin pkk ji rêxistina FETÖ'yê jî cuda bikin. Dema ku ji lîsteyê derkeve ji xwe ceza û tawan jî namîne. Terör örgütünün listesinden çıktığın an ondan dolayı içeridesin ya, otomatikmen düşmüş oluyorsun. Li gorî agahiyan li ser navê komîsyonê ji AK Partî Huseyîn Yayman, ji MHP'ê Fethî Yildiz, ji dem Partiyê jî Gulistan Kiliç Koçyît dê seredana Îmraliyê bikin. Her çende di hilbijartinên herêmî de di navbera dengdêrên CHP û dem Partiyê de nêzîkbûnek çêbibû jî lê piştî biryara komîsyonê ya çûna Îmraliyê Vê carê li ser torên civakî piraniya dengderên dem Partiyê nerazîbûna xwe li hember CHP'ê nîşan didin û peyamên van yên di derbarê MHP'ê de jî erênî xuya dikin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.